Di qonaxa niha de li Herêma Kurdistanê rewşa aboriya welatiyan têk çûye û bûye sedemê bêzarbûna wan. Salane û li gorey şerîetê ayînê Îslamê dihête ferzkirin ku bisilman yên dewlemend û xudanşiyan zikata xwe bidene kesanên hejar û kêmderamet. Welatî jî dibêjin niha de hejar û kêmderametên vî welatî pêtivî bi harîkariyê ne. Alemê. Mirovekî zikate bît malê wî zêde bît xêr bidet geleka baş e. Mirovên mihtacê te, mirovên êtîmê te î divêtin zikatê biden mama. Her çilayeke vê tu bidey ew deynê malê Xwedê ye vê tu bidey. Vêca ji bilî wê rê te pê çi bît Harîkariyekî ji bo alemê bike ew geleka baş e. Xwe bide geleka baş e. Bide çavê feqîr û jara bît û çavê li alemê bît û geleka baş e. Ew ke feqîrê tên çer tê. Ela gelek feqîrê ken hewê harîkariyeka baş e ku feqîr hew gotin gelek harîkariyê alemê çavê xwe bidenê. Ew zengîn e zikata xwe biden malê xwe bi duristî bi helaletî. Zikat jî şirotê xwe tên bira. Yanî tu ne niyasî naçî bî tu zikatê bidî. Belkî pêdivî niye bî. Ma ne bira? Yanî nasî mesela zanî ev e feqîr e û kirêdar e û yê destkurt e, tu malê Xwedê bideyê malê Xwedê ne malê te ye malê Xwedê ye vê ji nav malê xwe bîniye derê. Belê erê welat hên. Ji layê xwe ve mamostayekê ayînî jî dibêjît, Her kesekê xwe bi bisilman bizanît û ji layê darayî ve xwedan şiyan bît, pêtiviya zikata xwe bidete hejar û kêm derameta. Remezan heyva merdemêran e teb'en. Şerîetê jî gelek teşcî'a mirovî kiriye taybetî di wan zirûfê di nexweş de û berteng de û qeyran de ku xelk li hewara xelkê xwe bên. Yanî yeke milet li hewara miletê xwe neyêtin payê wê vetir çil bitin êkcar neyêtin. Lewma geleka ferz ser wan e evêt ket Xuda evêt pêtivî harîkariyê bin ji feqîr û jara ku evêt zengîn û halê wan xweş harîkariya wan bikin û eve tiştekê îcbarî ye zikat ne hema bi keyfa Xwedê ditin an naditin. Û bila ew bîra xwe bînitin ku Xwedê Teala kerema digel wî kiriye û ev malê kiriye destê wî de, dîr nîne sibay ew feqîr bitin, neşitin xêr û xêrata pê biditin, lewma ferz ser wî ew van feqîra ji bîr nekitin. Her sal carekê û li gorey şerîetê ayînê Îslamê, pêtiviya bisilman zikata xwe biden û gelek kes hene wê zikatê naden û li gorey şerîetê Îslamî ew pare bo kesê hejar û kêm deramet kevîtin. Beyar Amêdî, Badînan Sat, Duhok.